Selam aleykum, dem baş, heval û hewgirê hêja û biromet. Bernama me îşev em dixwazin ji we re behsa serokatiya jinê Kurd bikin. Jinê Kurd ku serokatiya dewleta kirine, a malbata xwe kirine, eva eşîra kirine, a wilayeta kirine, em dixwazin behsa wana bikin înşallah û teala. Çelengî û jîrbûna jina, jina Kurd, heta gelek caran jî jina Kurd bûne serok û meznahiya welat û miletê xwe kirine. Ey wekî çi ez wana jî ji wan re yek bi yek beyan kim û bêjim. Çend ro berê me behsa pîrekê alim kirin, jinkê alim me kirin ê ku gelek alim û dersa gotine, îcaze stendine, qeydê alimê medresa, medresê wan hebûne û feqiye xudan kirine, me behsa î kir. Îşev jî em dixwazin behsa wanê ku serokatiya alemê dinyayê kirine û memleketê xwe kirine, em behsa wan bikin. Yek. Dewlet Xatûn jina Izzedîn Muhemed Emîrê Loristanê piştî ku mêrê wê di sala 600 û sala 716 Hicrî wefat kiriye, ew ê îmareta Loristanê kiriye. Dido. Şah Xatûn jina Şemsedîn hakimê Bîtlîsê bû, piştî ku zilamê wê wefat kiriye, ew di cihê mêrê xwe de hakimiyeta Bîtlîsê kiriye heta gihîştiye sala 835 Hicrî. Sisê, Sefiye Xatûn keça Melikê Adilê Eyûbî bûye, Piştî ku kurê wê Melik Muhemed wefat kir, ew ê milûkiyeta Helebê şeş salan kiriye û di sala 635 ê Hicrî wefat kiriye. Çar, Xaziye Xatûn, keça Melikê Kamil, neviya Melikê Adil, piştî ku mêrê wê Melik Mehmûd Melikê Hemayê wefat kir, di cihê kurê xwe de Melik Muhemed de bûye Meliketa Hemayê, serok û mezinê Hemayê. 5. Adîle Xanim, keça Ebdulqadir Beg Sahibqiran di sala 1895 ê mîladî Usman Begê kurê Mihemed Paşa serokê eşîra Cafa Kurdî mehir kiriye û di Helepçê de, di bajarê Helepçê de digel eşîra xwe pêşkêşiyek xweş û baş kiriye. Di sala 1924 ê mîlîdî de ji teref hikûmeta Îngilîz ve hatiye madalyan kirin. Dewleta Îngilîzê vê jinikê madal kirin, madalya danekê. Guhdarên delal û berketî û hêja. Çend roberê me behsa pêxembera kir min got 14 heb pêxember di Kurdistanê de ne, gelek xebîsa û nereheta min rexne kirin çima ku tu dibêjî di Kurdistanê de pêxember hene. Minafiq na. Ez behsa pîrekê baş dikim, jinikê baş dikim û dixeyîdin. Ez behsa jinê alim dikin hûn dibêjin çima behsa jinika dikî. Em helbesta li ser xelqê xwe welatê xwe dibêjin hûn dibên ji te re bi kêr nayê. Em kilama dibêjin hûn dibên melene ji we re bi kêr nayê. Guhdarên delal. Navê min ê ku hûn nizanin dixwazim xwe bi we bidim naskirin. Ez ji kesî jî natirsim. Ez daîma telefona xwe jî dûmayîkê dibêjim. Ji bo xatirê ê ku telefonê min bike ez wî zeft dikim kal ku ye. Navê min Mele Mehfûs e, ez ji eşîra Batka ji navçeya Farqînê û Amedê me. Ana li Bursayê jiyan dikim. Guhdarên delal. Telefona min 0532 333 29 51. 0 532 333 29 51 Numara min jî ev e. Mêrxasê ku mêr bin, zilamê ku mêr be di sosyal medyayê de peyamê ne delal û ne rind ji merû re naşîne. Ji merû re dibêje ka numara xwe bişîne ez digel te minaqeşê bikim, lecê bikim û em digel hevdu nîqaşê bikin. Eva normal e. Feqet mêrê bi şeref, mêrê bi namûs, mêrê haya wî ji namûsa wî, ji jina wî, ji diya wî, ji birayê wî, ji Qur'ana wî, ji Xwedayê wî, pêxemberê wî hebe, lewra peyamê, mesajê sosyal medya her kes dibîne. Mero ji hevdu re yazî nake û mero naşîne. Baş e birayê min. Em ê her riya xwe dewam bikin, me minet ji kesê jî nîne, em ji kesê jî natirsin û em ê her tiştê xwe bi kurdî, tiştê ez bizanbim, lewra ez nebêjim. Ez tirsim ku Kurd qiyametê bi yaxa min bigirin. Bêjin te çi zanibû te çima negot. Ez çi zanim ez ê wî bêjim. Ez we'za li vira li we kesî nadim lewra ê ku we'za li me din hemû me dikujin. Bi xatirê we em gihiştin dawiya bernameka xwe din. Heta careka din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Hûn hemû emanetê Xweda bin û hûn bimînin bi xêr û xweşî.